Navê Xwedê mezinê dilovan. Pêşiyê cejna tevaya gelê Kurd pîroz bît her çar parçêt Kurdistanê. Em dua ji Xwedê dikin bibîte cejna xêr û xweşiyê û tifaq û êkgirtina miletê Kurd. Gelî bira wekî hîn dibînin ev e cejna me ye ku me keltûrê bav û bapîrê xwe nehêlaye ka berê cejnêt me çawa bûn vê gavê jî eyn wesanin ev e muxtarê me ye berî me dikevît kit kite em çîne hemî eyda êkê jî em nahêlîn hinde eyda em zadî dixwîn hinde mala em çayê vedixwîn hinde mala em fêqî dixwîn wekî dî jî çikilêtê xwe radikeyn û diçîn anku em çi eyda nahêlîn em daxwazê dikin ku cejn wekî berê bêne gêran ne hema cejn bîte têlefûna û neçine cejnê têkûdû cejn wekî berê wekî keltûrê bav û bapîra taze ne û lew cejne jî da mirov çîte malêt êkûdû da bi êkûdû xweş bibîtin da keyf û xweşî û tifaq çê bibît. Belê bira kerem ke. Birayê min ez gelek û gelek supasdariya te dikim ev kelîma tu dixwînî bo gundê me û miletê me hemiyê û ez supasiya gundê xwe dikim û miletê xwe hemiyê dikim me ji Xwedê min te ev emanete û ev tifaqe di nav me de hey bi ser dewrê bav û bapîrên me û bi ser dewrê me jî û îşallah ji dewrê me wê ve jî dê emanete ku tifaqekê bi quwettir dê hebin di gundê me de. Em daxwazê ji Xwedê dikin, Xwedê emanetê û xêrê û başê bo gundê me û miletê me hemiye bînît û spasiya te dikim. Amîn. Kerem ke. Cejna hemî miletê Kurd ez pîroz dikim û xaseten ya gundê Şirtê û mirovên me û kes û karên me Rabbel Alemînê alemê inşallah rehmê û bereketê û xêrê û tifaqê bide te bi miletê Kurd û me hemîşka. Amîn ya Rabbel Alemîn. Xwedê inşallah xêr û tifaqê bide bo hemî miletê Kurd û Xwedê Teala dua ji Xwedê dikin bela zalim û ji miletê me veket. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn. Xwedê xêra te mezin ket.